Niha jî berê xwe didime cem birêz Silêman Oso endamê Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamoste Silêman dem baş beriya hemû tiştekî. Ez ê ji civîna Serokatiya ENKS'ê bi nûnerê ango şandeyê Amerîkî yên û dest pê bikim ku roja pêşema borî hate encamdan. Di wê civînê de çi hate gotûbêjkirin? Dem baş bara we xweş be. Bi rastî berî tu riya sêrya duyem belkî dîtinek di nav yanî dîtinek zêndî di nav me û balyozê Emrîkî nuh li vê derê çêbû. Ew balyozê nuh navê wî Matthew Pioral e û di riya online re balyozê kem jî David Brownstein tev li civat tê bû hetanî civat bi dawî bû. Tiştê ku yanî giring û baş di civatê de ê me em dibînin Amerîka wek dewletek dulhêz piştgiriya diyaloga kurdî-kurdî dike û sozê dide ku serkeftina vê diyalogê yanî karê ji bo serkeftina vê diyalogê ciyê yanî ciyê îhtîmama yanî wek tu karî bêjî ewsat nîge Belkî bilind di Amerîka de hene û baş dişopîne û tekez dikin û dibê em karibin vê diyalogê yanî binecihînin. Ev mana gelekî mezin yanî dewletek wek Amerîka wê çaxa ku tekîd dike li ser rîayeta xwe ji mufawedat nîwilo re bi nisbet ji me re em jî wek Kurd gerek hebkî em li xwe vegerin, hebkî em Em binerin bê em li ku ne, îro em karibin vî zerfî istismar bikin. Ev qonaxa ku ku Sûriye bi giştî têr derbas dibe. Em wek Kurd yanî gerek em li yanî em tev di ser xwe bisekinin û em karibin vê qonaxê yanî istismar bikin û em tişkî ji miletê xwe re qezenc bikin ji bo pêşeroja Sûrî. Baş e Yek mamoste mamoste Stenbûre te di vir de Danûstandinên kurdî-kurdî ya herî girîng li cem kurdan niha ev e. Di wê barê de çi hate gotûbêjkirin û li cem balwêzê nû yê Emerîka çi tiştekî nû di projeya wî de hebû derbarê danûstandinên kurdî-kurdî û navçeyê bi giştî? Baş e, ew yanî wek me got tekîda wan li ser berdewamî di serperiştiya van mufawedatê kurdî kurdî ev dibêm tiştekî gelekî mezin yanî Amerîka car de tekîd kir li ser berdewamiya wan di rîayeta van mufawedata de û tekîd dikin û divê yanî yekîtiya we mesleha berjewendiyê Amerîka jî tê de hene îro wê çaxa hûn du teref meselen yanî Encûmana Niştimanî Kurdî û terefê din ku ku hûn karibin bigihên rêkeftinekê hûn ê rê bigirin ji ber yanî gelek tiştê tedexulatê xaricî û wê çaxa ku hûn yanî bi hêz bibin bi vê yekîtiya xwe ê me jî wek Amerîka bi hukm in û em dibînin hûn xulefayê me ne di vê derê de em jî bi hêztir dibin yanî di baweriya me de ev tiştekî gelekî mezin e. Ê me jî wek encûman em ser vê tekîd dikin her tim û me ji balyozê nuh re tekîd kir. Me got me wek encûman em dibînin berjewendiyê miletê me di yekrêzî û yekhelwestê de heye û ê me me tu cara yanî Tu kiryarê ku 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 wek dibê dijî yekrêzî û yekhelwesta kurdî me nekiriye. Û ew tiştê ku. Seqfê em bêjin zemenî demeke destnîşankirî ji bo destpêkirina dubare destpêkirina danûstandinên kurdî kurdî behs lê hate kirin. Ev yek û ya duê jî te bi xwe jî te behsa dîtinan ku dayîne sinûrekî ji bo binpêkirinan Mezlûm Ebdê soz dabû gelek caran û her niha jî soz da di twîtekê de êrîşa ser ofîsa ENKS'ê şermezar kir got ku ew ê encamderan Siza bi dua dadgeh bike. Çendîn car soz dane lê yek soz bi cî neanîne. Çare wê çi bê? Bê guman em em bi xwe jî ne ne pê re ne ku wilo seqfekî vekirî bi ji van mufawedata re. Em tekez dikin em dibên divê seqfek jêr hebe û di wî seqfî de yanî em karibin di zûtirîn dem de bes berî ku em herin ser masa mufawedata tiştnî din hene yanî me. Me û terefê din ew yanî me û sefîrê Emrîkî û kak Mezlûm Ebdê me tiştek bi hevdû re ava kiribû navê wesîqe demanat bû yanî wek dokûmentekê ji şeş xala pêk dihat me ji wer cara din ji wer yanî mezmûnê wê şerh kir yanî a muhim ew yanî ev wesîqe demanat neşir bibe di ragihandinê de û tetbîq bibe yanî mixabin yanî ji roja ew ew wesîqe yanî hatiye emzekirin ji qîbel balyozê Emrîkî û ji qîbel wek dibê Mezlûm Ebdê Serokê Qesedê ji roja ku hatiye emzekirin ew ew yanî wesîqe binpêk dibe û xalên wê giş binpêk dibin girtin zêdetir dibe Yanî lêdan bêtir dibe, mekatibê me tên şewitandin û dawiya wê de do bû roja ala kurdî wedî bi çi bi rengekî hovane ev ciwanên şoreşger hicûmî ofîsa encûmanê kirin û û kar kirin ji bona ku wan hevalê me sê hevalê me di hundirê ofîsê de bişewitînin yanî yanî wê çaxa ku molotovê davên hundirê ofîsê molotovê davên û agir pê dikeve û derî digirin li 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 wan hevala yanî dixwazin ew hevalana jî bihatana şewitandin lê qehremanî gelekî mezin kirin wan hevana karîbû car de derî bilind bikin û vekin û derkevin û hûn zanin bê Çi qeysî eziyet gihaşt wan yanî kar nî bi rastî kar nî gelekî xerab. Ez ê bême ser ew em bêjin belgenameya wesîqaya ku navbera Amerîka û Mezlûm Ebdî de hatiye îmzekirin. Yanî em di vir de weke te da xuyakirin em karin bêjin ku berî danûstandin dubare dest pê bikin divê xalên wê belgenameyê ku şeş xal in bi temamî werine bicîkirin û gava wê dest pê bibin. Bêguman yanî wan ev soz dayî. Yanî kak Mezlûm û sefîrê balyozê Emrîkî wan ev soz dayî wê wê di ragihandinê de neşir bikin û wê mezmûnê wê wesîqê tetbîq bikin. Yanî ne meqûl e em bi ro pê de êrîş tên ser me û mekatibê me tên şewitandin û hevalê me tên girtin û bêdeka were em ê mufawedata bi hev dûr bikin. Ev ya em jê xilas bibûn yanî yanî ev wesîqe netîca mufawedatê dan û stendinê belkî nêzîkî şeş meha dirêj kir heta ku me karîbû ew wesîqe wek divê încaz bikira û herdu yanî terefa emze kirin li ser. Baş e mamoste Stêman min bêne ser dixwazim nûnerê Amerîkî yê nû zê careke dî vegerme cemî. Yanî ew belgename ku hatî imzekirine bere balwêzê berê de û Mezlûm Ebdî anakê. Ew jî rij de li ser bicîkirina wê nake? Yanî tu guhartinê tê de nake? Ew jî multezim in pê, divê em multezim in bi emza xwe û ev divê tetbîq bibe. Baş mamoste ez ê bême ser pêşveçûnên duh yên herçende me amaje jî pê kir yê ku di roja Ala Kurdistanî de çêbûn û êrîşî ser ofîsên ENKS'ê hatine kirin. Yanî behsa bicîkirina soza dike û bi bi bicîbûna wê belgenama şeş xalî yanî her duh ne dûr e. Roja Ala Kurdistanî bi awayekî aştiyane, medeniyane roja Ala Kurdistanê ya pîroz yanî al bes bilind kirine bi vî rengê ha êrîşî wan hate kirin bi bi şêweyê hovane yanî ku bi xwe birêz Nizamedîn Elî ku yek ji wan bûye di ofîsê de mayî got ku hewla terorkirina me hate dan. Çi wê kengî bi cî bin ev xal em dixwazin wê zanibin miletê Kurd wê tiştê dê xuya bikin. Zanê ev binpêkirinê ku çê dibin Giş dijî karê aştiyane yê. Yanî wê çaxa êrîş berdan li ser xwepêşandana me a 24 ê meha 11 ji bo buhakirinê û çîkê ew karekî xerab bû. Wê çaxa ge zarokên yanî zaroka tên revandin ji bona eskeriya neçar ew jî wek dibê tişkî xerab e. Di Dawiya wê de ev mesela êrîşa li ser roja alê bajarê Dirbêsiyê de tiştekî xerab e. Em dibînin bi rastî ew Twittera Kak Mezlûm yanî hebekî em dibên îcabî ye lê em tekez dikin em dibên wan kesê ke ev kar kirin giş naskirîn ji qîbel xelkê Dirbêsiyê de. Xelkê Dirbêsiyê û hevdû nas dikin û wana giş naskirîne welew ku devê xwe girtibûn, pozê xwe girtibûn bes ev kesana giş naskirîne ji qîbel miletê Dirbêsiyê de û divê ev. Yanî sînorek bê danîn ji van întîhakatê ku ev munezeme pê radibe yanî. Gelek spas ji bo birêz Silêman Oswandamê Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu min re bûyî. Gelek spas.